Hebû tunebû, li nav daristanan kîvroşkek hebû. Kîvroşkekî tixtor. Kê serê xwe têketa têngasiyê, kîvroşka me direviya hawara wan. Navê wê jî Doxtor Kîvroşk Xanim bû. Tim derman çêdikirin, tim li xelkê dinêrî, tim li zaroka dinêrî, li heywana dinêrî. Her kesî gelek jê hez dikir. Rojekê simolekek tê mala wî û jê re dibêje zarokek û kûçikek wenda bûye û kûçik jî birîndar e. Çenteyê xwe amade dike. Ji kund re jî dibêje, dibêje tu jî here ji hewayê li wan bigere. Kund bi rê dikeve, difire û diçe. Doktor Kîvroş Xanim jî berê xwe dide daristanê û dibeze diçe. Şopa wan dibîne, dibîne ku tiştek ji wan ketine. Doktor Kîvroj xanim di nava rojê de dike nake wan nabîne. Dû re dibe êvar. Êvarê di nav daristana re dimeşe, dinêre daristan çika xweşik e. Diçe li nav daristanê ji mûriyan dipirse, mûrî alîkariya wê dikin. Di heman demê de gund jî li wan digere. Herî dawiyê gund şûna wan dibîne. Doktor Kîvroş Xanim wan dibîne û diçe cem wan. Diçe cem wan bi wan re dipeyve. Du re diçe xeberê dide bav û diya zarok. Bav û diya zarok tên wan dibînin û xwe tevlî kurê xwe dikin. Spasiya Doktor Kîvroş Xanimê dikin û gelekî kêfxweş dibin. Doktor Kîvroş Xanim jî peyvireke din bi davî tîne û bi dilşadî dîsa vedigere nava daristana xwe. Û çîroka me jî bi vî awayî diqede.